Belê ser vê mijarê, mijara ku peywendiyên yên Tirkiye û Misrê me mêvanek heye ji Îstanbulê ew jî Berêz Fewzî Çelîk, parêzer û çavdêrê siyasî ji Îstanbulê digel me ye. Destpêkê Berêz Çelîk tu bi xêr bî li Kurdistan 24. Em ê pisyar bikin destpêkê gelo çi pêwîstiya ya asayîbûna van peywendiyên Tirkiye û Misrê ye û girîngiya wê di vî demî de piştî qutbûna ya peywendiyan bû mawê 13 salan. Belê. Berêz Fewzî eger te haş me hebitin, destpêkê bi xêr bî em ê ser van asayîbûna peywendiyê di navbera Misrê û Tirkiyeyê de ye, çi pêwîstiya wê heye û girîngiya wê heye di vî demî de piştî qutbûna 13 salan ya peywendiyên her du welatan de. Şimdi Türkiye ile Mısır ilişkileri bundan Na pevendîn Tirkiye û Misrê beriya 13 salan gelek xirab bû. Ji ber ku Tirkiye piştgiriya desthilata Îxwan-ı Müslimîn dikir û dema ew bi derbeyekê ji desthilatê hatin xwarê bi kudetayekê. Dolayısıyla Türkiye-Mısır ilişkileri iyi değildi. Lewma pêwendiyên Tirkiye û Misrê ne baş bû piştî vê kudetayê. Lê dema em berê xwe bidin Erdoğan'ın Mısır ilişkilerini Mısır, Mısır ilişkilerini düzeltmesi yolunda Erdoğan hindek gav avêtin ji bo başkirina pêwendiyên xwe yên digel Misrê ji ber ku Tirkiye pirsgirêkên xwe yên aborî hebûn. Ev pirsgirêkên aboriyê ji bo van pirsgirêkên xwe çareser bike, Tirkiye di destpêkê de digel Arabistana Siûdî û Îmaratê hewl da ku pêwendiyên xwe baş bike Tirkiye. Çalıştı. Hatta Müslüman kardeşler adına İxwan ser navê ew rêxistin ku ser navê İxwanî Müslimîn kar dikin, dixebitin. Kaşıkçı'nın Kaşıkçı'nın sesim geliyor mu? Gelo dengê min tê? Belê belê me haşte heye. Kaşıkçı'nın cinayeti sonrası Piştî kuştina Cemal Kaşıkçı Tirkiye Suudi Arabistan yetkilileri hakkında bir dosya hazırladı. li dijî Arabistana Siûdî dozek vekiribû dijî berpirsên Siûdiyê û ev e jî ragihand ji bo hemû cîhanê lê paşê dema ku pêwendiyên Tirkiye digel Siûdiyê baş bû Tirkiye dest ji vê dozê berda ev doz radestê Siûdiyê kir. Bêguman Bunlar yani Mısır'la ilişkileri çok iyi olan devletlerdir. Bir anlamda bu ülkelerin körfez ev welat ev welatên Kendavê Mısır'da başlar. Mısır bergiriya wan li Misrê dest pê dike. Misir welatekî girîng e. Misir ji aliyê yönetilen, süreklileşen Misir ew dewlete ku bi diktatoriyeke serbazî tê birêvebirin lê digel vê yekê jî digel Rusyayê digel Girîngiya wê bo Tirkiye û asayîbûna peywendiyan çi ye ew girîngî? Emirlikleriyle ilişki olan bir ülkedir. Hı hı. Bu itibarla Türkiye'nin Mısır'la ilişkilerini düzeltmesi, büyükelçi atamış olması Başkirina pêwendiyên her du welatan û damezrandina balyozan Orta Doğu ew nîşaniya wê yekê ku Tirkiye dest ji wê siyaseta xwe ya İxwan û Müslimîn berdaye, dest ji wê siyaseta politikasından dış politikası Osmaniya nû dest ji wê siyaseta xwe berdaye ev tê vê wateyê. Li Rojhilata Navîn bir anlamda berê xwe daye zêdetir wê siyaseta xwe ya Tirkîbûnê. Mısır bu konuda önemli. Mısır Çünkü gavekî girîng bû li ser vê mijarê ji ber ku yani, Müslüman kardeşlerin lehine olabilecek bir şey Arabistan ve Birleşik ev tişta ku Emirliklerin aleyhine olur. Buna Mısır izin vermez. Dolayısıyla bu ilişkilerin gelişmesinde Mısır'ın istediği şekilde olur. Türkiye'nin burada vermiş olduğu tavizler de söz konusu olmuş olabilir. Baş. Em ê fitir her siyaseta derve Tirkiye de û peywendiyên Tirkiye digel welatên derdor ev asayîbûna van peywendiyek heye ku digel anku egerek sedemek yê girîng hebitin peywendiyên Misrê digel Yunanistanê û hewsa jî rewşa. ya Lîbyayê û ya Îxwan Muslîmîn e. Çawa dê Sûrî, Tirkiye serderiyê digel ketin û çareser bête çareserkirin? Misir vê tiştê gelek baş dike him digel welatên Rojavayî him digel Rûsyayê jî digel welatên din. Dikare pêwendî dêne Misir. Yunanistan boyutu da çok Türkiye'nin Mısır'la ilişki kurmasında Yunanistan, Mısır, İsrail ve Birleşik Araplar Belê, mêvanê me ji Stenbolê Fewzî Çelîk, parêzer û çavdêrê siyasî, zor spas, destên te xweş.